Xuleka me ya îro ez ê ser mijarekî pir girîng biştexilim. Rastî mijarekî ku dibê em ji ana de tê di kar bikin û li ser kar bikin çi kesê ku bi zimanê kurdî diaxive dibê ku li ser kar bike ji bona ku rojekê ji roja ji bo zariyên me zariyê zariyên me mektebeyek kurdî teknolojî ew reqemî wek dibêjin hebe ji bo ku karibin li ser bigerin li ser lêkolîna çêkin lê ema pirsgirêkê vê tevgerê hene yanî rastî ji ber ku kesek li ser kar nake kesek kîna li pê mijûl nebûye. Mijara xeleka me îro ser vî hawî û ez dixwazim bi awayekî pir zelal ez tê biaxivim û ku hinek karibin alîkariyê bikin ji bo vê tevgerê jî yan jî ew bi xwe pêk bînin rastî gelkî baş e. Mektebe ji bo çi ye û em ê çawa karibin tişkî lê zêde bikin. Destpêkê berî 10 20 sala mektebê elektronîk tune bûn. Ew mektebeyên wek YouTube, vîdeohat, deng tune bûn ji ber ku wê çaxa hanî ev teknolojiya negihatibû asta ku di her malê de be yan jî her kes karibe ku vîdeoyan bikişîne yan jî dengan çêke û bela bike yan jî heya ku binivîsîne jî tune bû rastî. Hew televîzyon bûn, radyo bûn ev tiştane hanî jî lê ez dixwazim bêjim ku îro telefon yan jî înternet yan jî teknolojiya li cem her kesî heye. Her kes ji me telefona wî înterneta wî heye ji ber kesek nemaye ez bawer im di vê vê rojên me de ku înterneta wî yan jî telefona wî tune. Lê niha ku tu çi karî di kar dike yan jî tu bi çi hawî ve mijûl dibe divê ku Tu karibe dîmenekê jê bikişîne yan jî tê dengekî çêke bi zimanê kurdî tabî yanî ne bi zimanî din mesela em kurd bin bi zimanî din em çêkin tabî yanî ne nerînek şaş li ser zimanên din lê ema dibê mektebeya kurdî hebe yanî îro ji bo ku ez herim tişkî nas bikim yan jî li ser tişkî di gerînê de bim mijûlê de bim ez herim zimanên din ji bo ku ez nas bikim. Lê her zimanek û dîroka gelê xwe derdixe holê. Yanî tabî ne bawer ku yek îro li ser Kurda binivîsîne û dîroka wan diyar bike. Yanî ez nabînim tişkî gelkî zelal. Lê ema ku Kurd bi xwe karibin tişkî derxin holê, ew ê dîroka xwe diyar bikin, ew ê mektebeya xwe fermî çêkin, ew ê zimanê xwe bi pêş xin, zimanê wan rasttir bibe ji zimanên me ev ê ku erebî di nav de ye, ê ku tirkî di nav de ye, ku îranî di nav de ye. Ev zimanana ew ê bêtir rast bibe bi demê re zarokên heyên ku werin ew ê bi kurdiyek zelal bêtir biaxivin. Ji bo çi îro em ê vê mektebeyê çêkin? Çi sûdê digihîne vê civaka kurdî? Dema ku tu lêkolînekê bike, dema ku tu bi tişkî mijûl bibe, dema ku tu tişkî bigere. Yanî xelekek me hebû di bernameyekî min de li ser sêva mêx girêj lêkolîn çêdikir ji bo ku em binivîsînin em li ser biaxivin. Tabî heya ku ez giham hinek jêderan bi çavderxistinê ji ber ku jêderên kurdî tune. Jêderên ê ku hene jî zimanên din bûn yan jî ji hin kesa bûn ku bi devokî ji min re gotin. Dema ku jêderên kurdî li ser medyayê çêbibin, ji min jêderên min derkevin jêderên min rast ne yekî din bi zimankî din nivîsandî li ser vê bûyerê û ez ê wê bixwînim. Hên astekê ku îro rêzfîlmên kurdî çêbibin, fîlmên kurdî çêbibin, jêderên kurdî li ser YouTubeê çêbibin kesên ku bi kurdî diaxivin qala çi dike jî ne ew pirsgirêka pir mezin e. Lê divê ku bi kurdî be. Ev tevger pir girîng e û ew ê civakek baştirîn ew ê çêke ji bo zimanê xwe ji bo zimanê xwe wenda neke ji ku tu zanî bi dema ku tu têke vê riya hanê jî de mijara laykata û komêntata û îştîrakata û şêr ew ên divê ji te re ne gelekî girîng be ji ber ku tu nih ji kesên nihê ku li ser vî mijarî kar dike. Ez ne bawer im ku pir zixm li ser qenalê hebe yan jî li ser wê vîdeoya ku te bela kirî hebe lê ema tê ji wan kesan be ku cudahî xist vê civaka hanê de û te xwe tê ji wan kesa be ku vê mektebeya kurdî çêkirin. Ez bi hêvî me ku ev vîdeo bi awayekî kurt welê nerî heya dawî. Çax û demê we ma di nav xêr xweşiyê de.